Dem baş û çawa Yê em gelek kêfxweş in û gelek kêfa min jî tê ku em va vîdeo xwe bi zimanê Kurdî di mijara înformasyon teknolojî ji we re diweşîn. Ji ber wê yekê ez jî dixwazim halo car û bar piçek yan jî tozek înformasyona malûmata ji we re di mijarê Torgîlokê Network Şebekatê Îtîsalat bi erebî ji we re pêşkêş bikim. Hêvîdar im ev tişt ji we re alîkarî be, şolê we re ji xwendina we re û çi pirsyarê we jî hebin di vî mijarî de hûn karin pirsyar kin înşallah em ê bersivê ji we re bidin. Weke hûn dibînin IP adres gelek caran hûn guhdar bûne yan jî we dîtine. IP adres weke navê xwe dibêje Internet Protocol Address çê dibe wekî telefonek, komputerek bi înternetê tê girêdan. Ez telefona xwe bi înternetê girêdim yan jî îtîsal dikim weke bi erebî gotî. Hingî ew cihazê Wi-Fi yan jî router li malê IP adresekê didê telefona min. Telefona min vî adresê wê re jimarê ya IP adres weke vê nake çim xwe têne. Hingî telefona min karê bi înternetê de bidê û bistêne. Ev IP adres her tim careke tenê dê tê dayîn. Yani telefon careke tenê ew adresa telefona min heyî cihazê Wi-Fi nadê yeke dî. Yek dî yek ya wê nake ne weke ya min e. Ya min gava ev bê ya kompûtera min wê halo bê yan jê do bê cihazê Wi-Fi meyzênê ka kîjan vale kîjan nehatiye dayîn îde wê nake didê. A em ê temaşe kin weke hûn dibînin vê rê IP adres her malek ev malek e bi latînî jî dibêjinê de oktet her malek ji van nake nebeqa wa nake de nuqtek e. Ev nuqte wa ji hevdu cida dike. Piçikî dûrî hev bikim. Ev nuqte dibêje ji vê heta vê rê yek oktêt e û her oktêtek ji van nake 8 bît. 8 bît çi ye? Bît 8 bît yanî 8 jimare. 1 2 3 4 1 2 3 4 Ne? 192 li vê rê 8 bît e. Ew bît çi ye? 8 jimare ne. Weke vê jî 168 ew jî 8 bît e 8 jimare ye ew jî 8 8 yanî dawî halo çê dibe. 3 4 1 2 3 4 Her wisa 3 4 3 4 4 Ev ev vî IP adresa me. Gelek cara di zimanê komputer wana we dît jî hingî wekî 0 û 1 bûn 0 û 1 me digot ka ev na çi ne gelek cara me sûret didîtin yan jî di kompûtera wan nake de me dît ev tiştê hema digot ka çi ne. Em ê noka temaşe kin ka çawa gava jimara 22 bidim kompûterê, kompûter vê jimarê nas nake do do cem nîne. Kompûter tişta li cem çi ye? Bes yek û sifir e. Ne? Ji ber wê yekê em ê êsta zên 22 dibê çi? Çend yek in çend sifir in tê de. Kompûter ev zimanê me ye, zimanê kompûter ev e. Zimanê me de 22 kompûter wisa dike. Dibêje bîst ne em karin halo derxin ka kompûter çawa vê nake cem xwe nas dike. 22 teqsîmî du dibê çend? 11. Çend zêde dimêne? To to zêde nîn sıfır. Paşê me got 11 teqsîmî du vêrê dibe çend? 5. Ne? Çend zêde ma? Yek zêde ma. Wek mez hûn dibînin 0 1. Paşê 5 teqsîmî du dibe çend? Du çend zêde ma? Dîsa yek. Mezê? Paşê du teqsîmî du bersev yek. Çend vê rêzê de man? Zêde neman. Ma yek. Yek ne? Yek teqsîmî do. Li vê dê yek teqsîmî do yek ji doyê kêmtir e û nîv nîne ji ber wilo dibêje ne to. Ne? Sifir. Çend zêde ma? Ewa yek zêde ma. Çiku komputer gava ji do kêm bê ne dibêje nîne ji ber wilo vê dê sifir dibînê. Nîv nîne. Ji ber wilo yek maye. Ew yek ya zêde ye. Ne? Ji ber wilo li vê dê em zêde didên. Weke we dît 0 1 1 0 1. Komputer 22 hal û tercümênê. Gava em dên 22 ev jimare tê. Çawa tê nivîsandin dibêje? Me got her malek ji van nakê heşt bît e. Oktet heşt bît e. Ev heşt bît lazim e heşt jimare bin. Li vêrê me çend jimare ne? Yek, du, sê, çar, pênc. Pênc jimare ne. Sê jimare ji me kêm in. Ji ber wilo yek, du, sê sifra. Paşî sifir nayê yekê ê. Ji vê rê dest pê kin. Yek, paşî dîsa çi paş re tê? Sifir, ev sifir. Ev sifir vê rê paşî yek tê, dîsa yek tê û paşî sifir. Komputer ev dît. Em e 22 dît. 22 di zimanê komputer de dibê ev. Dibêjine va nakê va jimara bînerî. Bînerî. Bêje min ha temaşe kin çawa ev nakê 0 1 1 0 1 0 0 0 dibê 22. Min oke çi kir? Ev jimara ya bînerî ne? Valvêrê min nivîsand, wisa min şevdû cida kir, dûrî hev kir. Di bin re di bin re min hesabê xwe nivîsandin. Yek ya ewil e, do ya du e, paşî her û her dibê du bilî wê. Çar, heşt, 16, 32, 64, 128. Vêrê divê îde merov wekî gotî ya nîzamek yê kehreba wana heye dibêjin gava sifir bê tefandiye glob gava yek bê glob pêketiye. Sifir tefandiye yek glob pêketiye. Wekî çikê glopê siyara wekî tu bixwe ser rast ya çepê herê tu pê dixî glopa terefê xwe pê dikeve tafê pê dikeve tafê ew jî dibê sifir dibê yek dibê sifir dibê yek dibê sifir dibê yek ew pê dikeve tafê. Vê dê ji ber wisa em ê mezin kîja glop pêketî bê em ê wê jimarê bi xwe re bin. Verê sifira tefandî em nabin. Yek em ê bin do em ê bin. Paşî kîja tê dîsa yek tê çar em ê çarê jî bin. Paşî sifir tê em nabin. Vê dê yeka tê em ê bin çend e? 16 ye. Paşê li vê dê yê dê hemû sifir in em nabin. Em ê wanakê jimêrin çend e? Dibe 22. Halo em karin jimara jê decimal bixin binary. Yani ji vê zimanî em dibin vî zimanî û ji vî zimanî me anî vî zimanî dîsa. Me zimanê xwe bir zimanê komputer ji zimanê komputer me anî zimanê xwe. IP adres halo dikarî wan neke bi tercümênê. Hêvîdar im ev tişt ji bo we erîkarî bû û heta derseke dî bimînin xweşiyê de. Spas ji bo we.